Ev dem û hemû demên we xweş be bînerên ezîz, bi xelekeke nû ji bernameya gotûbêj li ser ekranên Jin TV em li pêşberî we ne. Şoreş guhertin û veguhertin e. Her civakek pêwistiya xwe bi guhertin û veguhertinê tîne. Dema ku sîstemekî desthilatdar li hemberî wê civakê siyasetên rast û nerast dide meşandin, gel pêwistî bi şoreş û guhertinê dibîne. Li Rojavayê Kurdistanê bi çirûska 19 Tîrmehê Şoreşa Gelan, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin. 14 sal in Şoreşa Rojavayê Kurdistanê li dû xwe dihêle. Di nava van 14 salan de gelek destkeftî hatin bidestxistin, gelek gavên dîrokî hatin avêtin, nexşereyeke bi ked û berxwedaniyeke pir mezin hate meşandin li Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûrî. Gelo di nava vê şoreşê de destkeftiyên bi çi rengî hatin bidestxistin? Şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfeteke çawa bû ji bo jinan ku rêxistinên jinan xwe bi rêxistin bikin û xwedî li jinan derkevin û mafê jinan misoger bikin? Îro li Sûriyê rewşa jinan bi giştî bi çi rengî ye? Di siberojê de gelo di destûra Sûrî de wê rewşa jinan bi çi rengî be? Rewşa entegrekirina jinan heta çi astê baş tê meşandin? Belê temaşevanên hêja, ev pirs û gelek pirsên girêdayî vê mijarê em ê hîn bi berfirehî li gel mêvana xwe hîn bêhtir binirxînin û gotûbêj bikin. Ji bo nîqaşkirina van mijaran li gel me li studyo Rêzdar Gulîstan Gulo, Koordînasyona Giştî ya Kongra Sar Rojavayê Kurdistanê bi me re amade ye. Em ê li gel wê hîn bêhtir van mijaran binirxînin. Dema te xweş be Rêzdar Gulîstan. Dem baş ji bo te û ji bo hemû guhdarên televîzyona Jin TV. Gelek spas em kêfxweş in tu îro mêvana me yî. Spas gelek spas. Belê Rêzdar Gulîstan, 19 Tîrmehê destpêkê li te pîroz be. 14 salên şoreşê li dû me dimîne. Gelo li Rojavayê Kurdistanê gel û gelê Kurd di çi asê de bû ku pêwistî pê dîtin şoreşekê li dar bixînin, şoreşa 19 Tîrmehê dest pê bikin? Şoreşa 19 Tîrmehê derfeteke çawa anî bi xwe re? Dubare dem baş ji bo te û ji bo hemû guhdaran bernama Jin TV, televîzyona Jin TV. Em jî dibêjin çardemîn şoreşa 19 Tîrmehê li tevahî gelê Kurd, li tevahî pêkhatên gelên Rojavayê Kurdistanê em pîroz dikin. Her wiha li tevahî kesên ku ked kirin di vê di vê tekoşînê de, di vê şoreşê de, her kesê ku her kesê ku tê di avaker bû, her kesê ku ked tê danî, her kesê ku berxwedanî tê danîn, em hema pîroz dikin. Herî zêdetir em dixwazin bi vê bûyenê Hemû şehîdên tekoşer, şehîdên qehreman, şehîdên lehengê ku ev şoreş gur kirin, ev şoreş hiştin ku hîn zêdetir bige armancê xwe, bigihêje hedefê xwe, em vaş tevahî şehîdên şoreşa Rojava bîr tînin, bejna xwe li beramberî keda we, tekoşîna we tewînin. Her wiha em vê şoreşê li hemû kesên ku taybet malbatên şehîda yê ku her malbatekî Em bêjin seraserî Rojavayê Kurdistanê tevahî malbatê me bûn malbatên şehîda. Em li malbatê şehîda pîroz dikin, hevjînê şehîdan, dayikên şehîdan, zarokên şehîdan pîroz dikin. Ev dema te behsa şoreşa nûzî tîmeh dike, te jî anî ser ziman çima şoreş û yani civaka me ihtiyacî wê çi bû bi şoreşekî wisa? Em gelê Kurd yanî yanî em nikarin tenê behsa şoreşa Nûzî Tirmehê bikin. Yanî em behsa şoreşa Nûzî Tirmehê bikin em ê em ê dîrokê qut bikin yanî. Ji bo wêna yanî em pêwîst em behsa berê şoreşa Nûzî Tirmehê bikin. Gelê Kurd rewşekî çawa jiyan kiriye? Taybet jinên Kurd rewşekî çawa jiyan kiriye di Kurdistanê de? Ji bo vêna yanî Tevahî gelên Kurdistanê di nava desthilatdariyên ku di Rojhilata Navîn hikim kirin yan bêjin dinyayê cîhanê hikim kirin, gelê Kurd gelekî ku hatibû bênasnamekirin, perçekirin, navbera çar dîwar çar dewleta dibiborîn û gelekî ku êdî her kesî li ser wîna erê kir ku ev gel gerek tune be yanî ji dewleta Tirk bigir, ji Îran bigir, ji Sûrî bigir, ji Iraq bigir. Ji bo wêna belkî di dîroka Kurdistanê di gelek Kurd di qetilama derbas bûn, di dîroka Kurdistanê di gelek şoreşên ku rabûn li hember desthilatdariyê û êdî dîsa jî desthilatdara ew têk birin. Yanî gelê Kurd ne ku ne gelekî esyançî bû, ne gelekî ku dawa mafê xwe nekir. Gelekî ku rastî her tim ji bo mafê xwe tekoşer bû, gelekî ku her tim ji bo nasnama xwe tekoşîn dikir. Lê desthilatdaran ku bi bi îtîfaqê navnetewî û bi hêzên herî zêdetir xurt yê ku di cîhanê de ev gel perçe kir û ev gel nasname nedayê. Ji bo wêna yanî di Kurdistanê de belkî me behsa şoreşa kir, gelek şoreş tê dirabûn. Her şoreşekî jî serpêkhatiyekî civakî da avakirin, her şoreşekî jî nimûnak da avakirin. Belkî di dîroka Kurdistanê de heta niha em ji zarokê xwe jî dibêjin şoreşa Şêx Seîd çi bû, ya Qadî Mihemed çawa bû, ya Mala Berzanî çawa bû, ya gelek însanên pêşeng ê ku Apê Osman Sebrî meselen taybet Rojavayê Kurdistanê herî zêdetir çi tevger zêde ji bo Kurdan çi ji bo Kurdan çi bûn evana herî zêdetir me zaroktiya xwe de her bav û kalanê me ji me ev gotin yanî ji bo kurdewariyê her tim îsyanekî hebû li hember sîstemên desthilatdar. Lê herî zêdetir taybet ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê çawa gelê gelê Rojava hîn zêdetir di Sûriyê de yanî ew jî li hember sîstema Baas gelekî zehmetî û êş û azarî kişandiye. Belkî gelê ku herî zêdetir bi sîlehên spî şerê wî hat kirin. Ji bo wêna yanî ji bo wêna me çawa me jî me jî newêrî bigota em Kurd in. Me jî newêrî bigota em cejnê Newrozê xwe pîroz bikin. Yanî çawa zêdetir ji newêrbûnê ên û dextekî pir mezin li ser te heye. Dema tu bêz Kurd im gerek tu fatorayê giran deyne. Tê şehadetê dên pêşa xwe, tê girtinê dên pêşa xwe, tê tinekirinê dên pêşa xwe, tê îmhakirinê dên pêşa xwe. Ji bo vêna yanî gelê ku her li ser piya bû Rojavayê Kurdistanê, malbatê ku her li ser piya bûn di Rojavayê Kurdistanê jî taban fatora vê pir giran danêne jî. Ji bo wêna herê zêdetir bi doza kurdetiyê yan bi doza netewiyê bi hatina Rêber Apo di Rojavayê Kurdistanê zêdetir rêxistinbûn, zêdetir tevger, zêdetir avabûn, zêdetir hişyarî, zêdetir zanabûn hatina Rêber Apo di Rojavayê Kurdistanê sala 1979 dema Rêber Apo derbasî Kobanê dibû û êdî dest bi rêxistina gelê Rojava dike. Not û heftan. Ji bo wêna yanî bi hatina Rêber Apo her tim em dibêjin yanî kedekî pir mezin ya Rêber Apo şoreşa nozdî tirmehê de heye yanî. Rêber Apo nêzî 20 sal hat Rojavayê Kurdistanê dema yanî ma bi pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê, bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryanê wê re bi her kesî re doza Kurda nîqaş kirî, bi her kesî re yanî mafên Kurda nîqaş kirî. Û herî zêdetir ji bo ji bo gelê Rojava yanî belkî gelê Rojavayê Kurdistanê yanî sêr malbatên Rojava got piranî serok dîtinin ji yanî ji emrê me meztir piranî serok dîtinin serok hevdîtin bar kirî bar rêqaş kirî cem serokatî perwerde dîtinin bi bi sada kadrê vê Rojavayê Kurdistanê çêkirinin ji bo wêna yanî bingehekî ez çima behsa vê dîrokê dikim ji ber ku bingehek di şorişa nozayê Tirmehê dihat avakirin. Ev bû stûna lidarxistina şoreşa nozê Tirmehê. Bû stûna lidarxistina şoreşa nozê Tirmehê. Ji bo wêna yanî dema bi girtina Rêber Apo jî belkî hinek zehmetî hin zêdetir gelê Rojavayê Kurdistanê dît û zêdetir dextekî pir mezin ser hat kirin, gelek malbat hatin girtin, gelek kesayet hatin girtin, gelek pêşengê me hatin girtin. Gelek hevalên jin hatin girtin. Evana jî yanî wana got girtina Rêber Apo me vê dozê têk bibin yani vê projê têk bibin. Yani ji bo vêna her kesî ev ev yani digot û xelas Rêber Apo dema bi girtina Rêber Apo di Rojavayê Kurdistanê jî ev proje wê yani Kurdê gotî ez Kurd im jî wê têk here. Lê ema ekis taban çêbû yanî gelê Rojava her tim bi doza xwe girêdayî bû, her tim bi serokê xwe girêdayî bû, bi şehîdê xwe girêdayî bû. Yanî perçakî belkî yê herî biçûk di Kurdistanê de bû lê herî zêdetir tekoşîn kir, herî zêdetir ked da ji ber ku yanî gelek jî vêna yanî şîrove dikin û gelê Rêber Apoyê, gelê ku cem Rêber Apo hatî perwerdekirin. Yani em gelekî bi şans in jî di vî alî de. Ji bo wêna dema yani krîza Rojhilata Navîn dest pê kir yan bêjin Bahara Ereba ya Rêber Apo got Bahara Gela dest pê bû li gelek welatên Ereba heta derbasî Sûrî bû. Wê demê yanî bingehekî pir xurt hebû ku em şoreşê bikin yanî berê em jêr hazir in em bendayekî firsetekî wilo dîrokî ne ji xwe em benda yanî tiştekî ku em em êdî ra em jî rabin dawa mafê xwe bikin dawa nasnama xwe hiqûqê xwe bikin yanî yanî wê demê dema yanî krîzê dest pê kir Govê bê Sûrî jî wê demê belkî em gelek malbatên Kurda û dostên vê rêxistinê evana yanî ji me re yanî tevger hat çêkirin. Ji bo wê na go wê şoreş li Sûriyê jî dest pê bike û gerek em jêr hazir bin. Ji hema haliya dem jêr hazir bin. Belkî wê demê ne zêde ferqê de bûn em ê çi bê pêşiya me, em ê çi zehmetiya bikişînin, em ê çawa bikaribin vê şoreşê bikin, hêza me têrê dike. Evaya giş hîn wê demê pirs bûn serê her kesî de jî. Yani ez jî bi xwe şexsekî wek wê demê meselen Yekîtiya Sar wê demê kongrê xwe çaremî çêkir. Gelek hevala behsa vê rewşê kirin got li Sûrî şoreş dest pê bi gerek em jin jêr hazir bin. Yani di kongrê me yê çaremîn de ev nîqaş pir hat kirin 2011 bû. Ji bo wêna yani em hazirtî bûn. Şoreşa 19 Tirmehê ne hema hat zayîn. Şoreşekî ku berê kedekî pir mezin hebû, tekoşînekî pir mezin hebû, keda Rêber Apo bû, keda Yekîtiya Sar hebû, keda vê civakê hebû ku bikaribe hazir be ji avakirina vê şoreşê re. Ji bo wê na dema yani şoreşê jî dest pê kir yani her kes bi wê coşê bi wê şevekî pir çawa em karin bêjin tiya azadiyê Ji bo mafê xwe firsetekî dîrokî jê re hatiye, ji bo ku hebûna xwe biparêzî firsetekî dîrokî jê re hatiye. Ji bo wêna her kes civaka Kurd her kes ji heftê yanî zarokekî heft salî heya kalekî heftê salî jêr yanî ji xwe re gotin ku ev firsetekî dîrokî ji me re hatiye gerek em qezenc bikin vê vê şoreşê. Yani belkî gelek dîmen jî hene di dîrokê de jî heye. Yani hemî çalakiyên ku hatin li dar xistin, hemî xebatên ku destpêkê hatin kirin bi bi hezara jin pêşengtiya vê şoreşê dike. Yani çawa herî zêdetir jin daket qadê û dawa mafê xwe kir. Belkî geleka ji me pirs kir. Got jin ewqas hejmarekî wilo mezin, çawa û hazirtiyê we hebû, çawa yanî gelek pêkhateyên meselen pêkhateyên ereb ev ji me sual kirin. Ino çawa û xwe xwe birêxistin kir yanî çilo birêxistin kirî bû û rasan û yanî şoreş û bûn xwedî proje û der. Yanî ev berê bingehekî me heye. Yanî Proja Rêber Apo heye, Rêxistina Jin Yekîtiya Sar heye, xebatên Rojava PYD heye, evana berî şoreşê evana bi rêxistinkirî di Rojava. Belê Rêzdar Gulîstan yanî bingehek ji bo şoreşa 19 Tirmehê hebû 19 Tirmehê jî bi çirûska wê re êdî her kes tevlî vê vê şoreşê bû û sazî û rêxistinbûn hatin avakirin û kedek mezin hat meşandin. Gelo ev yek jê sedemek bû ku dengvedana şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne tenê di asta herêmî de bimîne, di cîhanê de deng vede. Di heman demê de hûn çawa dibînin? Çima dengvedanek pir mezin hat kirin? Dengvedana vê şoreşê çima bû? Ji ber ku şoreşekî civakî bû. Belkî me ana nav axaftinê xwe jî got, min got ji zarokekî heft salî Heya kalekî 70 salî tevlî vê şoreşê bû. Ne şoreşekî ji bo beşekî civakê bû, ne şoreşekî ji bo tenê ciwana bû ya ji bo jina bû ya ji bo şoreşekî ziman bû ya ji bo ne ev bû. Şoreşa me şoreşekî civak, civak giştî rabû li ser piya. Ji bo wê dema şoreşekî civakî bê wê balkêş bî yanî. Ji bo wêna û herî zêdetir Proja vê vê şorişê çi ye? Proja vê şorişê çi ye? Ev şoreş xwe li ser çi xetê ava dike, xwe li ser çi rêxistinê ava dike, xwe li ser çi îdeolojî ava dike yanî. Li cem me netewa demokratîk esas bû ji xwe. Proja serokatî netewa demokratîk bû. Got hemû pêkhateyên vê cografyê bi hev re hûnê sîstemekê xwe bi xwe birêve bibin yanî bê ku kes desthilatdariyê ser we bike, bê ku kes hikim li ser we bike. Û ev aya ev hişt ku bibe dengvedanekî navnetewî. Gelek ziravî wêna hene ji xwe di nava û çawa bû dengvedan. Meselen. Yek jê ino hemî pêkhatî bi hev re vê sîstemê dimeşandin. Kurdek jî kêleka erebekî, erebek jî kêleka siryanekî, siryanek jî kêleka kurdekî. Hemî pêkhatiyên herêmê bi hev re nin. Ne ino tenê kurd in di vê projeyê de, ne tenê ereb in di vê projeyê de, ne tenê siryan in. Hemî civak bi bi rengê xwe, bi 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 netewa xwe, bi taîfa xwe, bi edyanê xwe di nav vê şoreşê de ne. Ev tiştekî gelekî balkêş bû. Ya herî zêdetir balkêş di vê şoreşê de bû ino bû dengvendanek pêşengtiya jina jê re bû. Mesela wê demê her kesî ku çawa jin wê rajî sîlah û şer bike. Ne? Ama jin raşt sîlah û şer kir. Hember sîstemekê DAIŞ'î, sîstemekê terorî ku dinya cîhan jê ditirse. YPJ hat avakirin di 2013 de û got ji bo ku ez xaka xwe biparêzim, welatê xwe biparêzim, jina biparêzim, ez ê raşim çekê û û ez ê parastina xwe bikim. Avaya dema her kesî dihat şoriş şopandin dîtin ku ji YPJ di çepera şer dike. YPJ destana dinivîsêne. Êrîşên li ser Kobanê çalakiya Arîn Mîrkan ya ku dengvedanekî navnetewî da. Yanî her kesî ku îro Kobanê bikeve, her kesî ku wê sibe Kobanê bikeve, dewleta Tirk li ser ragihandinên xwe îro Kobanê ket, sibe Kobanê ket, kêlîk di Kobanê ket. Çalakiya heval Arîn Mîrkan ya ku li beramberî va çeta da meşandin, dakirin, de yanî êdî Kobanê hate rizgarkirin. Evaya kedekî pir jina tê hebû yanî berxwedanekî pir jin. Ji bo vêna ev wek dibêje sînorekî pir asê me civakê şikerand li hem beramberî jin. Yanî nû jin dikare şer bike. Di vir de yanî nasnama zimanên Kurdî Zimanekî ku qedex ev beden qedexe bû. Me dibistanê dijmina dixwend, me dibistanê nîzama Be'es xwende. Ino her tim gerek di erebî bixwîne. Hevalê miletên bakur gerek tirkî bixwîne, miletên başûr gerek erebî bixwîne. Her her kurdekî golkîja welatê li ser wî ferd bû zimanên wî welatî bixwîne yanî. Ji bo wêne ew tanaqud her tim di di me dihat çêkirin û çima em Kurd in em dirin dibistanê em nikarin Kurdî biaxivin em nikarin bi zimanê xwe îfada tiştekî bikin îfada navekî bikin ji bo wêna di vir de biningehekî şoreşa ziman jî hebû got gelek mamostê ziman hebûn û pêşengtiya jina di derê dibistana xistin got em ê zimanê Kurdî bielimin em ê zimanê Kurdî fêr bibin. Em ê zimanê kurdî nifşê nû perwerde bikin. Evaya jî nimûnakî gelek balkêş bû yanî ino şoreşa ziman bû. Di nava vê şoreşê de çawa şoreşa jin bû, şoreşa ziman bû, şoreşa civakê bû, şoreşa ciwana bû. Bi hezara ciwan tevlî vê şoreşê bû, dînamîkê vê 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 şoreşê bûn. Bi hemî hestî xwe, bi hemî îmkanê xwe Karîbûn di aliyê eskerî de jî û di aliyên civakî de jî hevdû temam dikirin. Dema te got şoreşeke civakî bêguman di hemû beşê xwe yê civakê de şoreş hat kirin, pêşengî hat kirin. Lê her dem nasnamak şoreşa Rojavayê Kurdistanê hebû wekî slogan bû ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê şoreşa jinan bi vê navê hat naskirin. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa jinan e. Ev ji pêşengiyê tê bêguman dema ku bi navê jinan bê naskirin. Gelo di nerîna we de Rêzdar Gulîstan wekî tevgera jin hûn dibînin şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfetek çawa li pêşiya jinan vekir? Ji bo jinan ew derfeta hat vekirin hişt ku jin pêşengiyek çawa ji bo civakê bikin? Yani ji xwe dema min got şoreşekî civakî ye, civak jin e. Yani Herî zêdetir derfetekî em bêjin belkî di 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 civaka Kurd de jî yanî doza bêjin doza jin yan taybet qediya jin ne tenê ji bo yanî em bêjin bi Rojavayê Kurdistanê bi girêdayê yan bi Sûriyê bi girêdayê doza jina dozekî cîhanî ye doza jina dozekî ku Li her welatî doza jine heye. Ji bo wêna dema bi hatina şoreşê tişta herî balkêş di vê şoreşê de got yanî tevlîbûna jina tê de ye. Evaya di kêm şoreşa de hebû. Nû meselen meselen gelek şoreş henin dibêjin jin gelekî qehremantî tê dikirî jina pêşe ne çawa tevlî bûye alîkar bû. Ama di şoreşê de heme îmkanên mecalat em bêjin siyasî, diplomasî, hiqûqî jêr bê vekirin û wek rêxistinên jina taybet hebin kêm bûn yanî. Ji bo vêna jina di hemû qadên esasî yê jiyanê de pêşengtî kir. Yanî min got qadên siyasî be jî, diplomasî be be, eskerî be, çandî be, hiqûqî be, jina pêşengtî jêr kir. Her yanî jin min got encamê zêhniyetekê 5000 sal ino li ser vê jinê sînor danîbûn, li ser vê jinê dextekî pir mezin bû, carekî derfetekî dîrokî jêr hatiye. Taban ev bi fedla Rêber Apo ye. Her kes yanî ti kesî ji bo jina tekoşî nekiriye. Her kesî dibê bera qe jin li mala xwe be, her kesî dibê bera jin di sînor be, her kes dibê bera qe jin yanî yanî rê riya wê tenê ev e yanî çawa rola wê biçûk rola wê biçûk yanî rol rolekî jêr jêr dihedidîn rolekî jêr diyar dike. Belê. Lê Rêber Apo yanî yanî fedla yanî evaya bi fedla Rêber Apo ye. Ino gerek rêxistina jin hebe, rêxistinên jinan hebin ji bo ku xwe biparêzin. Ji hemû aliya de. Ji bo vêna ev tiştekî gelekî gelekî balkêş li cem e. Got rêxistinên jina hene divê alî de em xwe diparêzin. Eger rêxistinên jina tune bana belkî me nikarîbû me pêşengtî kiribaya. Me nikarîbû dawa mafê xwe jî kiribaya. Eger hejmarekî jin cem me yanî çawa kombûnekî jina cem me tune be, rêxistibûnekî jina cem me tune be, akademiyatên jina cem me tune bin, me bi hejmarekî pir mezin jin perwerde nekiribû, zane nekiribû, belkî me jî nikarîbû bibana pêşengê şoreşê. Ji bo wêna rêxistinekî jina heye ku jina Rêxistin dike, perwerde dike, zane dike, akademiyatê wê henin, meclisê wê henin, komînê wê henin. Li ser vî esasî rêxistina jin dikare pêşengtiyê ji vê şoreşê bike. Û ji ber ku pêşengtiyê ji vê şoreşê kir, bû şoreşa jin. Û evaya yanî gelek kesan jî li ser vêna pir dîrase kirin yanî çima Yani yani çima şoreşa jina ye? Belê em vê bipirsin rêzdar Gulîstan. Te got şoreşa jina ye. Him jî mîrasekî pir giran bû ha van jinan di nava salê şoreşê de wek em bêjin bi dest xistine him jî li dû xwe hiştine. Heger tu bêje ji alî akademîk de be, di alî perwerdehî de be, leşkerî siyasî de be li ser erdê karê ku xebatekî bi vî rengî hatiye kirin bi pêşengiya jinan. Em vê bipirsin, çima gelo her dem êrişî jinan dihate kirin? Çima destkeftiyên jinan dibûne armanca êrişê dijminan? Heger em bêjin wekî şerê taybet bigire yan jî wekî şerê kuştina bedena jinan bigire. Gelo çima di nerîna te de? Pirsekî gelekî di cihê xwe de ye yanî. Çima êriş ser jina? Ji dîrokê de jî êrîş ser jina ye heya roja îro. Meselen em bêjin heştê adarê nehema bûye heştê adarê. Jina ji bo ku dawa mafê xwe kirin, dawa dawa wekheviya heqê heqdestê xwe yê kar kirin. Nêz 150 jinî hatin di fabrîqê de hatin şewitandin. Yanî her tim jin li hember zihniyetekê ku te tinevk dide rûbirû dê kirin. Her tim jin bi hemberî hişmendiyekê ku wê tine dike. Hişmendiyekê ku rê nadê ye. Her tim hişmendiyekê ku mêr esas digire, jin sînor dike. Encamê vê zihniyetê ku bi hezarê sala ser civakê dayê hatî meşandin û dayî meşandin, dîsa jî eynî derdikeve. Di şoreşa me de jî eynî derket. Çawa jina di vê şoreşê de pêşengtî di şoreşê dikir, di qadê esasî dikir, me dî êdî rola desthilatdara dîsa derket nahêle. Wê jina pêşeng bike hedef, wê jina zana bike hedef, wê jina rêvebir bike hedef, wê jina go gotinekî me yê civakî heye jina go rêvebir e, jina go zane ye, jina go hêza wê heye avaya bû armancên hêzên desthilatdar. Û taban wek te got di di şoreşa Rojava de me gelek gelek dîmenê wilo bi êş me dîtin go ji heval hevrîn xelef bikir. Endama yanî Partiya Pêşeroj, Sekretera Partiya Pêşerojê me. Ji Hevrîn, heval Hevrîn Xelef, heval Zeynep Saroxan, heval Yusra û gelek pêşengê me yê jin yê ku di nav xebatên civakî de bûn jî û di nav xebatên eskerî de ku hatin hedefgirtin ku yanî em vê tehlîlê tenê didênê ji ji jina pêşeng, ji jina zana ditirsin. Jina ku xwedî hêz bi jê ditirsin. Yanî ev desla ji bo destlatdariya xwe ditirsin. Û jin zanabûna wê cuda ye, fikrê wê cuda ye, edaleta wê cuda ye, hijêkirina wê na cuda ye. Evaya her tim dixwazin sîstemekê yek alî, yek fikir, yek reng, yek navendî derxin pêş. Ema sîstema jin di newlo ye. Jin civak e, jin parve parve dike, jin mejiyê jin hîn zêdetir nerm e, atîfa jin hîn zêdetir cuda ye. Ji bo wêna her tim metirsînekî sîstemên desthilatdar heye ji jin ku desthilatdariya wa ji wa bixîne ya desthilatdariya wa hilweşîne. Ji bo wêna her tim jin tê hedefgirtin. Ji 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 ustûrê Enkî û Înana û heya roja me îro jî her ev ev berdewam e. Êrîşê ser jina berdewam e. Di civakê de jî çawa jin tê qetilkirin, jin tê tundiya li ser tê kirin. Yanî heta bi di destûrên ku di welata de hene heme tundî li ser jin e. Zewaca duyem, zewaca temen biçûk, mîrasên jin tune. Gelek qanûnên ku di welata de hene li ser jina tundiyekî pir mezin e, li ser jina bêedaletîkî pir mezin e. Ji bo wêna yanî her tim yanî ji qanûnên dewleta bigir, ji ji destûrên dewleta bigir, tundî li ser jina tê kirin, derbasî civakê dibe û derbasî her tişt yanî herî xeleyên biçûkî civakê ku li ser jina tundî Bi rê û rêbazên cuda hem dixwazin vîna jinan bişkînin hem jî rola wê biçûk bikin hem jî sînor bikin. Tenê sînorê te ev e. Belê Rêzdar Gulîstan di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de di nava xebatê jinan de wekî te da diyarkirin hem wek rêxistin gelek kar û xebat kirin. Di nava rêveberiya xweser bi xwe de jî desteya jin hebû. Yek ji desteyên balkêş in, dibe ku di sîstemê cîhanî de yan jî yê dinyayê desteyek taybet bi jin tune ne. Di nav rêveberiya xweser de ev hebû wek desteya jin. Kar û xebat û sîstemek xwe hebû. Niha em dibînin piştî ku qonaxa entegrasyonê hatiye destpêkirin, desteya jin jî bi fermî berî çend roja tevlî desteya karûbarî ya Şamê bû. Hûn gava ku hat kirin hûn vê gavê çawa dibînin? Gelo bi tevlîbûna wê ji desteya karûbar re wê rola wê biçûk bibe yan na? An jî wê karibe wê fermiyeta xwe di nava wê desteyê de karibe mafê jinan biparêze? Yanî yanî ji xwe piştî 14 salan ketin merheleyekî nû de bi ketina rejîma Baas bi hatina hikûmeta demikî ya Şamê de. Ev guhertinên pir mezin di Sûriyê hatin çêkirin. Ev guhertin û ev pêşketin û ev vana tesîr li ser proja me jî kir. Tesîr li ser herêmê me jî kirin. Ji bo wêna yanî dema yanî şerê ku pir mezin jî derket li herêmê. Di encam de em em yan hev tifaqekê di navbera yanî hikûmeta demekî û herêma Rojavayê Kurdistanê yan bêjin bak Rojhilatê Sûriyê tifaqa 29ê Adarê biborîn tifaqa 29ên Çile meha yekê. Evana evana em ê ji mijarê entegrê yanî em ê demij bibin em ê entegre bibin yanî çawa em ê bi hev re Sûriyeke nû ava bikin. Yanî ana çi derdikeve Hinek yanî gelek tiştên me naşibin hev. Taybet di aliyê jin de aliyê jin de hikûmeta demikî biryarê win cuda ne. Rêveberiya xweser taybet wek te got desteya jin biryarê win cuda ne. Evana em çawa bikaribin demij bibin. Li cem hikûmeta demkî desteya jin tune ye. Yanî tiştekî ji bo jin Tune ye. Destpêka elankirina go elan kirin go mektebekî jin heye Eyşe Dibis berpirsyara wê naye. Lê piştre ew jî nehate fermîkirin û nehate ragihandin û ev mekteb rola wê çi ye, çawa ye. Ji bo wê na yanî di aliyê jina de ti ti tiştekî ku wê biparêze di cismê rêvebiriyê de yanî cismê dewleta yanî hikûmeta demikî de tune ye. Avaya li cem e bû piskirikî gelekî mezin yanî taben ne ji bo desteya jin tenê ji bo gelek mijarê din jî wek sîstem bi xwe wek sîstem bi xwe jî yanî meselê edaletê jî piskirêk e meselê jin jî piskirêk e meselê eskerî jî yanî leşgerî jî piskirêk e. Evaya ca çawa dide dide îdî ca me li ser lêkolîn kir yanî me wek desteya jin jî rêvebiriyên desteya jin li ser nîzam daxiliyên yan bêjin destûrên hikûmeta demkî lêkolîn hatin kirin. Ên û di nav kar û barên civakî de nav desteyê kar û barê civakî de mudîriyetek heye ya ku El usre û iskan jî dibêjî yanî malbat û hejmêr. Serjimêrî. Serjimêrî. Biborî. Ji bo wêna yanî çawa me jî xwest em na yanî em em diriyekî re derbasî vê vê bibin û fermiyeta wê çê bibe yanî û hemê xebatê desteya jin bê parastin di vê alê de. Karmendê wê bê, saziyê pê girêdayî bin, xebatê ku dikirin bê parastin. Û li ser vî esasî hevdîtin hatin kirin. Navbera desteya jin û desteya karûbarê civakî ya ku hind qebawat berpirsyarê wê nayê. Ji xwe yanî belkî hat herêmê jî gelek kes hat dîtin û desteya jin jî gelek cara derbasî Şamê bû. Ji xwe berê yanî heftiyek tune yî ku ev hevdîtin li hev kirin. Destpêkê gelek pirsgirêk hebûn yanî di hinek mijarên parastina zaroka de, di hinek mijarên jina de. Lê lê hew desteya jin hewl da ku hemû xebatên ku pêv giredayî, saziyên ku pêv giredayî wek mala parastina jina, mala parastina zaroka, hinek navendên wê ji bo psîkolojiya jina, evana giş bên parastin, tev hijmarên jin ê ku lê kar dike. Ji bo vêna li ser vêna hatin erêkirin yanî belkî nêzî 400 jin Di dest vê vê mudiriyetê de li herêma me wê xebatê xwe bide meşandin. Avaya yanî derfetekî baş bû ji bo tevahî jina. Belkî wego ne wego me xwest em bikin yanî wek desteya jin çawa li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê xebatê xwe dida meşandin. Lê dîsa jî em dikarin bêjin me karîbû di hinek aliya de parastina desteya jin bikira yanî. Taybet karmendê wêna û sazî û rêvebiriyê ku pêv girêdayî. Wek sîstema desteya jin dikaribe bi rengê niha kar û xebatê xwe Yanî heta ji bo navê wê jî pir tekoşîn kirin û bibe desteya jin. Yanî desteya jin li ser ev mudiriyeta malbat û serjimêr jî zêde bibe. Lê encam li hev kirin yani desteya jin û vê mudiriyetê li hev kir ku naveroka desteya jin bimîne. Wek desteya jin bimîne ema nav bê guhertin. Rêzdar Gulîstan di mijarê entegrasyonê de kar û xebatek tê kirin li ser erdê. Çiqasî kêm zêde zû tê kirin, dereng tê kirin lê kar û xebatek tê meşandin û her saziyek entegre dibe. Li gorî dîtina we, li gorî ku hûn dibînin û dişopînin, rengê ku tê entegrekirin bi çi rengî tê meşandin? Mafê jinan yan jî hebûna jinan di nava sazî û mudîriyetên ku niha hatine destnîşankirin, çi li parêzgeha Hesekê be çi li Sûriyê bi giştî be, heta çi astê em bêjin ev maf hatiye dan? Mînak berî niha hilbijartinê berleman çêbûn, nûnertiya jinan di hundirê berleman de, Yanî pir aliyê rexnê hat kirin bi giştî wek nerîn ji hejmara kêm. Hûn çawa dibînin vê yekê? Yanî ana em bên muqarene yanî li cem Rêveberiya Xweser ya ku emrê wê 14 sal di Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê ev çawa sîstema hevserokatî bû. Ji komînekê bigir, ji meclisekê bigir, ji Ji çi xebatên saziyekî ku bigire jin û mêrik li kêleka hev ev sazî birêve dibir. Ji bo wêna wek yanî wek her du berpirsyar in. Jin jî berpirsyar e, mêr jî berpirsyar e. Ama ana di mijara entegrê de herî zêdetir hişmendiyekî mêr derdikeve. Herî zêdetir navên mêra tên erêkirin. Herî zêdetir yanî em em dibînin dîsa dixwazin sîstemê navendî li pêş xînin. Evaya ji bo me cihê ne kêfxweşiyê yanî cihê nerehetiyê cihê ku em cihê metirsînê yanî kedekî bi dehê salayê me dayî me şandî ji bo ku em jina biparêzin û me cihê jina biparêzin û tevlîbûna jina cihê biryarê di biparêzin. Îro carek din bi vê hikûmeta demêrkîrî destkeftiyê me dikevin xeteriyê de yanî destkeftiyê me ku me di şoreşê de bi dehê sala da meşandin û bo çandek nav civakê de gerek jin û mêrek saziyekê birêve bibe, komînekê birêve bibe, meclisekê birêve bibe. Ana dîsa carek din sîstema wek sîstema dewletê, sîstema navendî zêde li pêş dikeve. Ji bo wêna yanî em yanî em çawa metirsiyê we hene ji bo metirsiyê ji metirsiyan zêdetir em qebûl jî nakin. Yani em di gelek dera de qebûl jî nakin. Meselen ji bo YPJ belkî heya niha jî bi nav nîqaşê de nin. Yani YPJ dibêjin hikûmeta demkî dibêje YPJ cihê YPJ tune ye, jin di nav ertêşê tune nin. YPJ jî cihetekî me yê ku me parastî ye. Jinên ku raştin sîleh û me parastin, hebûna me parast, nasama me parast. Nehiştin ku em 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 tarwarî hev bibin, nehiştin ku destdirêjî li ser me bê kirin. Çawa îro tu dibêjî ez YPJ'ê qebûl nakim? Rêzdar Gulîstan, te behsa YPJ'ê kir. Tu dibêje YPJ'ê qebûl nake. Ê mesela gelek berpirsê wan jî derdikevin ser ragihandinê vê nerînê dibêjin. Mesela ji wan tê pirsîn çima hûn qebûl nakin dibêji ji na ku çekê re jî. Gelo dîmenê ku 14 sala li ser erdê hat dîtin ew qas şer û pevçûn hat kirin jin cebheyê herî giran dan meşandin. Gelo ev nedîtin ye çima erê nakin? Em vê bipirsin. Hişmendiye meseleya hişmendiyê ye ku jinan qebûl nakin ya mesele wek sîstema dewletê dikare di esayişê de yan jî di YPJ'ê de nabe. Hişmendiyek çawa dide diyarkirin ev yek? Ana yanî her kes ana hikûmeta demekî nas ki kî wa birêve dibe yanî hikûmetekî ku ew kesên ku bi rastî Di nava şorişa Sûrî de gelek fesail bûn, gelek got piranî gelên Sûrî ser destê we hatin qetilkirin. Me berî salekê jî û em bi xwe gelê Kurd jî li ser destê van kesa hatin qetilkirin yanî. Jinên jinên Kurd geziyên we hatin birîn, em ji tabqê 50 hatin avêtin. Yanî evana hişmendiyekî ku ebeden jin qebûl nake yanî hişmendiyekî ku jinê red dike. Jin jinê qebûl nake. Yani em beraberî hişmendiyekî wilo nin ana. Ji bo vê na yani ji ne ku û mija sîstem jî û hişmendî jî. Hişmendî sîstema ava dike. Hişmendî sîstemê ava dike. Ji bo vê na ana hişmendiya ku heye jinê qebûl nake. Û em jî taybetmendiyê herêma me cuda ne. Em jî em jî di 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 parastina taybetmendiyê herêma xwe de bi israr in ku em herêma xwe xusiyetê herêma xwe biparêzin yanî. Jina Kurd raştî çekê wê jina Kurd ji bo parastina jina raşt sîleh û şer kir. Yanî ji YPJ'ê rewabûna xwe ji civaka xwe girt, rewabûna xwe jina girt. Ne ji hikûmeta demikî girtiye. Em vêna yanî em eşkere bêjin yanî. Pêwistiyek bû. Dema êrîş hat ser me, me xwe parastiye. Me parastina xwe yî rewa kiriye. Belê. Ji bo vêna û îro jî êrîş li ser me ne. Îro jî hişmendiya ku nêzîkî me dibin û û û û rê û rêbazê ku nêzîkî herêmê jî dibin jî êrîş e yanî. Dema dibêjim dibêje ez jina qebûl nakim ev ê ev xeterî ser me. Tê dîsa min vegerî navbera çar dîwara. Tê dîsa min vegerîni koletiyê, tê dîsa kirasê kirasê reş li min ke. Ev haya nayê qebûlkirin. Yani ne tenê jina Kurd qebûl nake, hemî jinên Sûrî qebûl nake. Îro ne civaka Kurd tenê vî tiştî qebûl nake. Ti her civaka Elewî jî qebûl nake, ti her civaka Durzî jî qebûl nake, ti her kesên demokrat jî qebûl nakin vê sîstemê. Yani tê Sûrî vedigerîne berî çiqasa sal yani tu vedigerîne cehaletê Sûrî. Û welatê Sûrî ne wilo ye. Sûrî pêşketî ye. Yanî Sûrî belkî di nav dewletê Ereba de herî Sûrî Sûriyekî pêşketî bû. Yanî yanî evan vê kesên ku hatinin heq nekirin wilo li gelê Sûrî bikin. Ku carek din jinê çerçev bike û jinê neheqiyê lê bike û mafê xwendinê nedeyê û mafê biryarê nedeyê û û wek te got berlemanê ku hat avakirin çar jin di wî berlemanê tune ne em ê çawa xwe biparêzin yanî çawa wê dengê jina bê parastin çawa wê jin cihê biryarê de be ji bo wê ne vana giş me tirsîn ji bo me. Belê. Em pirsa xwe dawî ji te bikin rêzdar Gulîstan dema bernama me hêdî ber bi dawî vidire. Tiştek ku te got û te nirxand ev hemû xeterî ne li ser erdê metirsî ne li ser destkeftiyên jinan ku bi sala hatine parastin him jî wek jin wek sûrî bi giştî yanî di nava jiyanekî ku pir rengî tê de heye, pir ol tê de heye, pir netew tê de heye, pêwîst e were parastin. Tu ji bo jinan, ji bo civakê çi dibêje? Pêwîst e xwe çawa birêxistin bikin ku destkeftiyê xwe biparêzin û li ser wan destkeftiyan berdewam bikin? Tu dikare dawî di gotina xwe de wî jî bêje. Tamam. Yanî ana me me tecrübak di Rojavayê Kurdistanê çêkir. Tecrüba Hemî pêkhatî bi hev re birêvebirin, bi hev dûrî jiyankirin, bi hev dûrî biryarstandin, tevlîbûna jina, ciwana, civakê giştî di vê projeyê de hebû. Û bo nimûne, bo nimûne li di cografya Sûrî de ev parçe, ev cografya hanê bo nimûne ji bo gelek kesa û gelek kesên ku hatin ev şoreş şopandin. Em bi israr bûn ku em vê tecrîbê derbasî Sûrî giştî bikin û ya eseh ev e ku ev proje derbasî Sûrî bibe. Yanî gelên Durzî ji vêr hazir bûn, gelê Elewî jî ev tişt dixwestin. Yanî ev pêkhateyên Sûrî her her dixwestin ên û ev proje de taybet dema behsa jina dikirin digot cem wana jin e jin herî zêdetir li pêş e, jin herî zêdetir pêşeng e. Ji bo vê na yanî Yanî projeyekî me vî awayî yanî em di vir de hinekî bi israr in ku em tecrüba xwe biparêzin. Em tecrüba jin di Rojavayê Kurdistanê ku bû her hemî jina xwe tê dît. Jina Kurd jî xwe tê dît, ya Ereb jî xwe tê dît, ya Siryan jî xwe tê dît. Berî çend roja hevalekî me ji bajarê Reqa hat serdana me ino ino yanî me ewqa sal bi hev re kar kir. Me tecrîba Zenûbya ji bo tevahî jina, jin bi hezara ji ji malê xwe derkete, tevlî xebatên civakî bûn, tevlî neşatên civakî bûn, evana tiştekî ne hindik bû yanî ji bo jina ereb. Ji bo wêna ev tecrîbe yanî em wek rêxistinê jin taybet wek Kongra Sar yanî em bikaribin tecrîba xwe ji bo jinên tevahî Sûrî erê bikin yanî misoger bikin û belkî di hinek rê û rêbazê xwe de em tekoşîna vêna dikin ku em bikaribin tecrüba xwe ji bo tevahî jina erê bikin yanî belkî hinek jin nerînekî cuda li ser me distînin taybet aliyê eskerî dû der û nû ên we herêm qot kirî der lê ema di di nîqaşên ku em zindî bi hevdû re nîqaş dikin hîn zêdetir nêzîkbûn tî çêdibe hîn zêdetir nerîn bêtir zengîn dibin û nerîn hîn zêdetir xurt dibin. Di vî awayî de em divê di israr in wek rêxistinê jina ku em vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Yanî gotina min dawî jî dixwazim bêjim ber ku bernama me taybet ji bo nozdeh tirê mehê bû ez dubare dibêjim şoreşa Rojavayê Kurdistanê nimûnakî pir balkêş bû, nimûnakî pir Yanî herî zêdetir em karin bêjin deng veda ji li ser asta cîhanê giştî. Belkî ana em ketine merhelakê nû di merhela demcê yan bêjin entegrebûnê de. Lê ev proja me, ev şoreşa me her her em ê ji nifşê xwe yê nû re, ji ji ciwanê xwe re, ji zarokên xwe re em ê vê şoreşê şîrove bikin. Destkeftiyên vê şoreşê çawa bûn, êşê vê şoreşê çawa bûn, zehmetiyên vê şoreşê çawa bûn, êrîşên li ser vê şoreşê çawa bûn, çawa jin hatin hedefgirtin, çawa jina pêşeng çawa bû. Eva ya giş em çîrokê vê şoreşê helbet em ê yanî nifşê nû re parve bikin û wê bibe dîrokekî ji bo gelê Kurd. Yanî em vê de bi israr in ne şoreşekî ku rastî Emrê wê biçûk bû ya wele tecrîbê wê kêm bûn ya şoreşekî muazzam bû, şoreşekî ceme gelek bi qîmetê, şoreşekî go me. Me bi keda şehîda danî, me bi keda birîndara danî, bi hezarên yanî şehîda me di ber vê projeyê da. Ji bo wêna wê ev yanî şoreşa me her her wê ji bo me tiştekî herî zêde muqedes û muezem be ji bo me û em ê tekoşîna xwe di israr bin. Taybet wek rêxistina jin em ji bo wekheviyê, ji bo edaletê, ji bo biratiyê, ji bo azadiyê em ê tekoşîna xwe berdewam bikin û em di vê dekê jî di israr in yanî. Belê, em jî serkeftinê ji bo kar û xebatê we dixwazin û him ji bo tekoşîna ku hûn didin meşandin. Em te spas dikin Rêzdar Gulîstan, Koordînasyona Giştî ya Kongra Ser Rojavayê Kurdistanê. Gelek spas ji bo tevlîbûn û nirxandinê te. Belê temaşevanên hêja, bi vî awayî em dikêjin dawiya xeleka xwe ya îşev. Heta xelekeke din, heta mijareke din, hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de her şad bin. Şev baş.